Nûke li aliyê rastê bajarê Mûsilê dest bi avadankirina beşekê dukan û cihên bazirganî hatiye kirin wekû bazarê Bab Seraya û bazarê Perûkfiroşan û hindek bazarên din. Belê beşekê here zor ji bazarên Mûsila kevin dê wêrankirî ne û her ew dîmenin ewên roja êkê ev devere hatiye azadkirin. Ew dukanên hatine avadankirin, her dukandar û xwediyên mulka li ser kîstê xwe avadan kirîne û çaverê dikin ku jiyan wekû berê vegerîtin û xelk qesta bazarê wan biketin wekû serdemê pêş hatina daiş. Ev cih hemî kavil bibû, li aliyê diyê bazarî neherifî bû. Belê ev cihe bi yekcarî kavil bû û xudanê mulkî hat û ava kir. Her wesa wek hîn dizanin em taze hatîne û wek hîn dizanin aliyê rast ê Mûsilê yê miriye. Pêdivî bi dirustkirina cada û kolana heye û dabînkirina xizmetguzariyan da ku xelk vegerêt û qerebûya xudanên xaniyên kavilkirî bikin. Her wesa qerebûya me bikin. Ev e mawê du salan e em muamela çêdikeyn û çi diyar nîne bi tenê gotine. Bêguman beşê here zor ji bazarên Mûsila kevin di wêrankirî ne û xudanên wan dixwazin hikûmet harîkariya wan biketin û dukanên wan avadan biket. Ji ber ku di şiyanên wan de nîne ew dest bi avadankirina dukanên xwe bikin. Xelkekî hey ew şiyan nînin bermayeka rakin û em daxwaz ji hikûmetê dikeyn yan şarewanî yan rêxraweka xêrxwazî bihêt û evan bermayeka raket. Beşekî xudanên dukana dihên demê evan bermayeka dinêrin êkser vedigerin û desta ji dukana xwe berden. Mosil her ji kevin de ya navdar bû bi cihekê bazirganî. Li serdemê azadkirina evî bajarî zorbeyî dukan û cihên bazirganî hatine kavilkirin û noke beşekê wan avadan bûye, belê kêşa here mezin ew e ku xelk nevegeriyaye ser malên xwe. Heta ev bazare kar bikin, lewma zorbeyî wan ewên avadankirî dergehên wan daxistîne. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.